Ji xwe di serî de em derçûna xwe lê hemû şehîdan pîroz dikin. Yê ku canê xwe feda kirin ji bo ku îro roj em li vê dêkê jiyan bikin û em derbiçin ji vê zanîngehê ku zanîngeheke bi zimanê kurdî. Bi taybet em bêjin em weke xwendekarê beşê ragihandin. Em derçûna xwe lê hemû şehîdên çapemeniya azad yê ku her dem li duh dengê rastiyê bûn û rastî ji civakê re derdixistin pêş. Ji xwe hilbijartina min ji vî beşê re weke xewnek û xeyalekî min bû ku min dixwest ez beşê ragihandin bixwînim. Em kengî em dibêjin şehîd namirin, ev slogana han kengî em dibêjin? Dema ku em li çanda xwe xwedî derkevin, li zimanê xwe xwedî derkevin, dema ku em zanîngehê biqedînin û li dezgehê xwe vegerin, bi wijdan kar bikin, wê demê ew şehîd namirin. Dîmenekî pir balkêş bû bala me kişand bi rastî dema ku em çûn ser goristanê jî û li kêleka ber serê her şehîdekî sekinîn û me got me strana Sirûda Heyreqîb got. Ev ev derçûna wek vê em bêjin ya çaremîn bi rastî tiştekî em bê hinekî yanî ne wek wa carên dî bû. Balkêş bû çima lîn û miletê ku hazir jî bû hejmara wan jî gelek bû û hem xwendekar jî hejmar jî gelek bû. Ez dibêjim evna em wêneyekê dişênin ji yanî ew hazirbûna ev zixema wilo wêneyeke balkêş e em ji dijmin re dişênin ji ji ê derdorê re ji ji cîhanê re û em li ser erda xwe ne em Em bi zimanê xwe perwerda xwe dibînin û em zanîngehê xwe bi zimanê xwe perwerdê dibînin.